Destûra navê Xwedê û Tawsî Melek. Dem û saxiya we baş be gelî temaşevan û guhdarên çarpel medyayê yên rêzdar. Çaxê te bi xêr lêkolîner û nivîskarê rêzdar Kek Wîsam Cewher. Tu gelekî bi xêr û ser çavan re hatî bernama danesîna Êzdiyatiyê. Em ê ji te niha ji te kekê xwe hêvî bikin tu kerem kî kekê kerem ke kekê hêja pêşîn tu hinekî ji kesayetî û xebatên xwe bi temaşevan û guhdarên me yên çarpel medyayê bide naskirin. Kerem ke keko ser çavan re hatî. Spas birayê hêja kak Kemal û çaxê te jî bi xêr û spasiya we dikin ke ev derfete we bo me jî da em karibin karûbarê xwe û nêrînê xwe serwarê êzdiyatiyê û dîroka êzdiyatiyê û ola êzdiyatiyê bo miletê xwe û miletê her kesekî daxwaz bikin ser êzdiya û êzdiyatiyê bizane. Ez wekû lêkoler û nivîskar ser karûbarê êzdiya û êzdiyatiyê teqrîben bêje ji 2003 heya îro yanî gelkî ser lê dikolim û min dibê bigehim heqîqetê tarîxa êzdiya û êzdiyatiyê wekû milet, wekû ol. Wekû bêjin min bi xwe unîversîtet xwendiye li wextê xwe li Bexda min xilas kiriye sala 1079 we li pey wê jî salek me kuliya eskerî xwendiye we sê sal xizmeta eskeriyê jî min li Iraqê kiriye. 82 ez gehiştim Swîdê dewleta Swîd tiştê min fehm kirî heya îro yek êzdî lê nebû ez êzdî yekê me hatîm Swîd 82 de li vir jî min yanî ser kompîter û ilmê haşûb û wana temam kiriye û karûbarê min eve bûwe heya wekî bêjin gehiştine penşûnê yan teqeidê. Gelek aliya min lêkolîn kiriye li warê meselen dîrokê de, felsefê de, olê, olê dî taybetî her sê olê mezin dor û piştê êzdiya ve hîviya me ew e yanî miletê me çavê wî vebin û xwe binasin. Ew miletê xwe nenasit û dîroka xwe nizane bêguman gelek zehmet e paşeroja xwe jî rêkeke baş û ew ji xwe re çêke. Belê. Sehet baş birê, gelek spas ji bo nêrînê te û da karê te û xebata te ketinê dixwazin gelek ser çawa re hatî dîsa. Belê temaşevan û guhdarên çarpel medyayên rêzdar ez ê gelek dilxweş bibim ku ez û mêvanên xwe yê rêzdar bikaribin di herikandina vê bernamê de hinek cudetiyên ku ketine nav êzdiyatiyê qedîm bi hev re gengeşe bikin û nêzêkbûnekê di navbêna êzdiyan de bidine destpêkirin. Lewma hêvî ji we temaşevan û guhdarên hêja jî dikim, hûn jî me di vê diyalogê de bi tenê nehêlin. Hûn jî kerem kin silav, rexne û peyamê xwe bi nivîskî heta ji we bê ez hêvî dikim, ez bi erebî nizanim, hûn ê bi nivîsên tîpê latînî û şêweyekî dilsoziya êzdiyatiyê bi me re parve bikin. Ji bo tîpên erebî ez barim mamosteyê me birayê hêja lêkolînder û nivîskarê me jî belkî ji me re bibe alîkar îro. Belê kekê me Wîsam lêkolîner û nivîskarê me hêja berî ku em derbasî ser pirs û bersivan bibin danasîna pirsgirêk û û cedetiyên di navbîna me êzdiyan de hene bibin em dixwazin niha pêşîn wan zanîn û şîrovên ku cenabê te di vîdyo klîpa xwe ya bîstê meha duduwa 2024an de li ser hebûna felsefe, bîr û baweriya êzdiyatiya kevn, riknê afirandina cewheran yanî bayê av, agir û axê, mirin û jiyanê giyanberan e anîbûn ser ziman Em dixwazin niha rejiya me kerem bike wênakê em. Pêşîn em wênakê raberî temaşevan û guhdarê me yê çarpel medyaya rêzdar bikin. Îro bo me êzdiya ya hera muhîm eger xetar e weke xêrî xetar ye. Em teşebisê tarîxa xwe bikin, hewiya xwe bikin, însanetiya xwe bikin. Hezare qiyem in. Berî hemû tiştê qiyem in. Ve çend bitir em tarîxa xwe fam kin, çend bitir em zanin em êzdî wekû milet berî dîn, wekû milet berî dîn qiyemê esasê hedara me û teqafa me qiyemê însanî ne. Em miletê zanînê ne, em miletê merîfetê in, em ne miletê cehaletê in, em ne miletê unfê in, îrhabê in. We lewma bawiriya me wekû milet ke em çend nava pazarêt sala hatîbîne nasîn ew ne muhîm e. Lê ez wekû bahis gehiştime qenaetê ke navê me çî bitin, rengê me ê ji derve çî bitin hezaretêt sala de lê ruha vî miletî û ruha bawiriya wî Eqîda Tawsî Melek li ser wê eqîda însanî ye danaye. Yanî eve ciyê dilxweşiyê ye bo însanekî êzdî, ciyê serbilindî ye bo însanê êzdî. Keş esas de em miletê ê zanînê ne. Em însanê muqeddes dikeyn. Însanî muqeddes e û lewma ew baweriya ji nav vî miletî derket. Û baweriya derkeftî wekî hûn zanin dernekeftiye ser serê însanekî de. Wehî bo re hatiye, îlham bo re çêbûwe, dînê me danaye, baweriya me dane, ne wisa ye ebeden. Ev baweriya me ya ruhî, ya tawsî melekî, ya şemsanî, ya nûranî, ya merifî, ya însanî hêdî hêdî bi eqlê cemaî û bi tefailê li gel tebîetê û enasirê tebîetê heke roje, baye, agire, heyve, tebîetê bi xwe, ave we ne bi salekê de, ne bi rojekê de çêbû, ne xewna kesekî ye. Lê terakumê cîla, ecyal pê re çoyne û heta îro jî êk ji cêwaziyê êzdiyatiyê li gel bîr û bawerê ruhî ê dînê dî we xaseten her sê dînê Brahîmiyet Semawiyet Kîtabî we çawa bibêjniyê cêwaziyet mezin wê teyn ser xitûtêt enawînêt mezin cêwaziyet mezin wê teyn. Ne ciyê wê ye em bêjîn eve çêtir e eve kêmtir e na. Ez daîm dibêjim eslê baweriya eqîdeyê û eslê dînî î mehellî ye ney alemî ye. Hace ye, zirûre ye, zirûra wê bî'ê ye. Ew bî'a bi hemû enasirê xwe ve. Ew bî'a ya cografya wê, tarîxa wê, menaxê wê, sarî, germî, keskiyatî, çandinî, nizaçî, hemû tişt enasirê wê ne ew Însana kurê wê bîê ye, mentûcê wê bîê ye, fe hetmen nîzamê wî ê eqîdê û ê dînî jî lazim e mentûcê wê bîê bitin. Îsalet vê der de ye. El esl fi dîn mehellî we leyse alemî. Emme dîn bûne alemî fe siyasete bitirş ruh û bitirş Mesailêt wucûdî ye wisa ye. We qedera vî miletî nebûne xudan silte û tewessuh. Wextê Somerî neman, Sulalet Ur Thalithe, wextê Serconê Ekedî nehêla û Împeratoriya Ekedî çêkir, we silta Someriya bi temamî nema, ji wê rojê were Beqayê Someriya ê ez dibînim bi fehmê min û behsa min û ewa min. Êzdî ne bitir ji hemû temsîlê dikin. Ez nabêjim Êzdî bi tinê. Bes Êzdî min heyth qiyemêt mayîn û turathê mayî bitir ji hemû ne. Vêca wextê nema sulta teşebbutha însanê Êzdî bi qiyemêt xwe ma û her hosa ma bi heyth heta îro jî Lê narênitin dinyayê û axretê em bêjin têklêk naket. Cêwaziyet me yek mezin êk ji wana ye lênêrîna xêr û şerê, mebdeê xêr û şerê êzdiyatî ya bi tinê ye, dîtina xwe ya bi tinê ye, ebed îştirak nîne li gel her sê dînê diyet mezin. Em mezahib gelek wê teyin û tewaîf gelek wê teyin. Ew teferruatê di van her sê dînan e. Bes wextê tu li êzdiyatiyê birênî êk ji esasiyatê tu wê îhtiqara heyata dinyewî naket. Tawsî melekî bi me'na hubbul însan. Tawsî melekî hubbul însan e. Yanî hiş însanî kiriye, çêkirî. We tawsî melekî bi çî navî bit, ji enkî heta tawsî melek ka çend navî dî jî hatibin, lê thewabitê tu yê newû însan mihwer e, mihwerê vê eqîdê ye. We heyata însanî li hêra ye pîroz e. Tawsî melekî û êzdiyatiyê ji însanê êzdî teleb naket îhtîqara heyata dinyayê biket. Daymen tête tebîrkirin nahiya îctîmaî jî serdevê dayikêt me û dapîrêt me û bapîrêt me gelek carî dê bêjt ev dinyaya ron, ev dinyaya xoş bi rênê bi mene însanê êzdî ji esas de fam kiriye dewrê însanî li vê heyatê bitin, dewrê însanî li vê heyatê îş bit û baştirîn şikil heta bikarit. Ema piştî vê heyatê tu bê heqîqetê mebdeîyen ney me'nî ye. Eger hesabek hebit, eger kitabek hebit, însanê êzdî îmana wî ye mutleqa Ew xaliqe bit, ew mesûlê mezin bit, ew şola xwe dizanit çêtir ji em fam kir. Naêd vê heyatê têk nadet. We êk ji delîlêt herêk mezin bo axaftina me ka êzdiyatî fi'len eve ye, ji ewil de û heta îro, ed turathê tofanê de tête eşkera kirin. We ew tofana nuha êzdî jî behrabitir fam dikin ne tofana Nuh heqîqeten nisxeke nisxeke cuhatiyê û piştî wê felatiyê û piştî wê bisilmanetiyê nisxeke tofana esîl ya kevnar ya Êzdiya zemanê Someriya de ewwel wetîqa tarîxî hatiye nivîsandin melheme û çawa îro ewa Mîr Mehnaf Êzdiya de me'rûf e bi stran jî tête gotin û bi qised jî tête gotin. Melhemet Gelgamiş e. Fel wê derê dest pê diket. Ew tofana wextê têt Tawsî Melek Dibite meferê însanî û însanî diparêzit ji wê tofanê û wekû remz, wekû delîl digotê li wî wextî bi somerî gotine wî mirovî siyoset re gotê sefînê çêke û tefasîl merûf in. Ev bi hezaratê sala hêj Nuh nîne. Fe ew delîlê çî bû? Wa gelek carî min gotiye jî ê gudiyara vîdeo ew ê ma kirbit. Ke miceme el alîhe li gor turathê Someriya û mefahîmê tingî na Siwan Mûsa birayê min otna piştim ne navê Someriyê esîl e. Mana em êzdî gelek hewceyê gelek tişta jêk bînêne derê û fehm keyn. Verşûnêt Qiseta esîl ya Gilgamêş و 33 ra verşûnêt Babiliya wê teyn. Atrahasis mesela ciyay Melhemet Gilgameş kirine Melhemet Atrahasis و Otnapiştim êk ji wan navaya bi ciyay 33. Taban Babiliya xaseten Babiliya dereca êkê bitir ji hemûyê heta xarîna navê Someriya guhartin, alîha, tarîxa wan, tiştê wan heta qarîn winda kin. Da wê ew ê wê hezarê, wê tarîxê hemûyê bi xwe bibin. Pirsyar ew e erê boçî wisa kirin? Li'ennehu ne eynî milet bûn. Ne eynî milet bûn. Ev ne Samî ne, ew ne Samî bûn. Somerî ne Samî bûn. Û Somerî aslen naveke Someriya xwe bi navê Somerî nenasiya. Erkeologa yanî bahitha û ulemaê athara navê Someriya lê kiriye. Someriya xwe dinasî bi navê mirovê serreş. Wisa digotina xwe, miletê serreş. Fe ewana heta qarîn navê alîhêt Someriya guharin, turat nebû, hedare nebû, bedewî bûn. Eqwamêt bedewî bûn. Fe hatin sulta bi darê zorê standin, wextê sulta standin hedare nîne. Mecbûr in ser hedara Someriya bimeşin. Heke îdareya, ke ziraeya, ke siyaseya, heke çî bitin. Lê dê çî guhêrin nav guhartin. Ji alîha were xwarê. We taban ziman ji kêdî hêdî bes hezar salî neqerîn zimanê Somerî tecawizê lê bikin. Lê enew zimanê hedaretê bû. Heta terceme kirin û heta ew kirin piştî hingî Somerî winda kirin. Winda kirin heta 1849ê athar neynane der xelkê Somerî aslin ji bîr kirin hebûn. Li wan tarîxa Mesopotamya anku Bîlad-i Rafidên fam dikirin Babilî ne. Heta niho jî wa kevtiye ser devê xelkê. Hemûrabî misella ewwel qanûn e, filan tişt ewwel tişt e filan. Beynema wextê bi çekê lê dikolî tu dibînî meselen misella Hemûrabî qanûna ewil na na derew e, ne rast e. Ornemo berî wî ye. Gelekê jî berî wî ye. Û her wisa. Vêca Êzdî hewceya dîroka xwe fam ked û berî hemû tiştî xwe binasit wekû însan. Berî wekû heta berî dîn, berî eqîde, berî hemû tiştî. Lêennehu esasê ruha bîr û bawerêt êzdiyatiyê hosa viya ye. Yanî tu tecawizê li ser Bêguna Tawsî Melek nakey wextê tu qîmetê xwe dibînî tu însan tu bi qîmet î, tu ney çêkirî tu ebîd bî. Tu çu tecawizê nakî. Lêne ewî neviyaye, neviyaye tu ebdekî delîl bî şev û roj tiştekî nekey bes bo ranivêjê bikey û rojiya bigirî û nizan çî bikey û nizan çî. Ney dixema rojiyê te ye. Çawa berê xwe bidinê. Te re geleke basît e êzdiyatiya dirust, ya paqij, ya kevnar mirov fam kin. Hema lê birênin îlaqa Tawsî Melek û li gel însanê êzdî wê çawa fam kî, bes lê birêne îlaqa deyk û babî li gel piçûka. Îlaqa deyk û baba li gel piçûkê ye çawa ye, tu dê îlaqa Tawsî Melek gel însanê êzdî fam kî. Dayî bab wextê piçûka diîne dinyayê hemû xemê wan heta çind jî ji vê dinyayê piçûkê wan î sax bit, î silamet bit, î mirtah bit, î halxweş bit, î bi keyf bit. Bizebit êzdiyatiya Tawsî Melekî ev e. Lewma heta Tarîx me gelek carî gotiye li gel Somer dest pê diket. Bitir tu nizanî beşerî hebû taban hebû. Çawa beşer nebû? Meşer bi melayînê sala hebû. Yani emrê beşerî heta du milyona jî wê gehiştînê beşerê bêjnê homo sapien wê hebûwa. Lê hedare nebû. Yani eleqel tiştê gehiştiye destê me. Fe tarîx ji Someriya dest pê diket. Wan herf wa danay. Wan tiştê nivîsî ewwel car. Fe heta niho esas eve ye. Heta niho esas eve ye. Tawsî Melek îrada Xwedê dinya çêkiriye û beşer çêkiriye we viyaye beşer tê de îş bit. Bo beşeriye danaye vê dinyayê de îş bit. Bo melaîkeye danaye nemirin. Lê bo melaîka danenaye vê dinyaya xweş bi xwarin û vexwarin û zêdebûn û ka çî melezatê di heyatê ser dinyayê vê erdê heyne bo melaîka de neyedanaye. Melaîka naxwin, venaxwin. Ev tiştine hemû ne di manî ne. Melaîke jê di mehrûm in. Lê melaîke nemirin we hey. Însan bîl muqabil vê te qebûl ket. Ev tiştnê te ne, êk, dû, sê, çar. Tu dê îş bî, keyf ke, sax û silamet be, tu îdara xwe bike. Lê mirin bo te we heye. Vê te tu qebûl key. We teb'an me gelek carî diyar kiriye û gelek carî dî jî dê bêjîn ke îthbate qiseta Mîr Mehye saxet nav me de wethîqeke bi xwe namirit ew wethîqe. Ke çawa însanê êzdî mirin qebûl kiriye. Lê ennehu bo beşeriye danaye mirin. Çawa Mîr Meh eşqa bêriya welatî, bêriya heyatê diket. Mîr Meh boçê quba felekê dizivirit. Mîr Meh ji quba felekê zivirit rênî xilûd nemirin ne neyedanaye bo beşerî. Nemirnawî li gel tebîa wî cûda wî naguncit. Çu tam tê de nîne herî sax e û herî sax e û herî sax e. Tebîa însanî îlaqatê îctîmaî ne. Saxiye û nesaxiye û dê teebit û dê nivit û dê birsî bit û dê têhnî bit û dê zewicit. Ev ne tebîa însanî. Feneqarî, zivirî. Taban hemû felsefe ye. Mesela sêva û mesela ew ê em me tehsîl hasil berî nisxa eslî jî me derê xistiye ke Gilgamiş çoye xilûdê ye nefsa wekî Mîr Mehê. Digehişte qenaetê ennehu xelas nemirna min nemirna min nîne. Ez beşer im. Ema nemirna min çî daye? Nemirna min wat ez dayîm bêjim wat du tişta de. Ew kesê yanî cîlekî tu dê li pê xwe hêlî ew newekî xilûdê ye bo te. Cîna mesela Xwedê û Xwedê çawa bête fehmkirin û ew bes bo min e muhîm e. Îro ka em êzdî belkî ne dihewceyin ne belkî rastî mecal têda nîne tu mutleq el-hurriye hemû tefasîle daneye ser tawlê. Ji ber çî waqi'ê me dûr û piştê me nidûc nîne dê zerer li me bit. Wa ma'a zalik Tawsî Melekî wekû eqîde û êzdiyatî wekû dîn tebîîtir e dîtina wê bo mesaîlêt wicûdî ji hemû dînê dor û pişt e. Bi rexm ededîyen ji hemû dînê dî kêmtir e. Bes rastî û nerastî û meqûlî û nemeqûlî ewelen ye nisbî ye, me daîm gotiye ye mehelî ye felsefek û dîtnek bo mecmueke beşerî bi kêr têt, belkî bo beşerekî dî bi kêr nêt, xêr tebîe ye, xêr menax e, xêr bîe ye. Ema hel ez bawer im ya eşkera bû wextê min gotî ez nabînim ennehu tawsî melekî û ewê li însanî di rênet î çêkiriye bes bo ebadetê û qîmetî nedete dinyayê bilekis. Û tiştekî dî jî li hêre tête berçav ke fehmê min bi eleqel. Îro van sala xaseten gelek axaftin têt ser AI bi îngilîzî AI yanî Artificial Intelligence zeka al-istinai. Bawer bike ez lê dirênim weke ennehu tu dibêjî Bîr û bawerêt êzdiyatiya kevnar ke însanî çêkiriye. Ser mebde'ê zeka el-istina'î. Îro ke tirsa xelkê û dinyayê ji çi ye? Zeka istina'î serî ji însanî bistînit. Serî ji însanî bistînit û seyterê ser biket. Li'ennehu ew zeka el-istina'î em dê bêjin însanê alî ke remiz zêde zêde اتعلمت وتعلمت وتراكمي چێدبت و gelek yani mesela سرعة التفكير زي زوجته معلوماتها يعني gelek ديش إنساني بخو بورد بيجا أو ذكاء الاصطناعي إيرو إنساني قلق وهي وقت بيجم إنسان دولتي وكي أمريكا وكي روسيا وكي الصين مقدمينا أو الترسم أنه لازم نظامك دانن اش دست در ناکبت بجا بۆچی ez بێت بێژمە بیرو باوەرێ من ئێزدیاتی وكأنه هوسا فام کریا ئینسانی دانایە سەر ئەساس مبدئ ئەف ترجمة من يا شخصية طبعا بس ند بيجمع إزدياتي حرفيا هود بيجد ئەف ترجمة منه وفهمي منه كأنه إنساني دانايا على أساس ذكاء اصطناعي بمعنى إنسان وقتی چێکری ئەو مەجالەوێ دایێ خۆ پێش پێخت چو حدود بۆ ڕەدانە نەینە بۆ پێشکەفتنا خۆ و حیاتا خۆ باشکەت و خۆشکەت. ولهذا تێتە تعبیرکردن گەلک جاری بعناوینت گەلک گوێ خۆ نەدەینێ بەس سەرسەکنین دێفامکەین کە مثلا وەختێت بێژتن خودێ گوتیە تو ڕابە ئەسپەر ئەوە گەلەکە ما ئاخافتنەکە نەیە سبکە نەیە بەسیتە یە مەزنە یە کوورە یە دوورە. تو ڕابە ئەزبتەڕە چییە معناوێ؟ معناوێ ئەبەت اتکالیە نەکە سەر من، اتکالیە سەر من نەکە. معناوێ من چوو قەدەر مسبقا بۆ تەدا نەناینە. بەری هەندە هەزار ساڵی من نەگوتیە قەدەرێتە ئەبەیە خلاص بتر نینە ئان کێمتر نینە. یعنی ئەم کەفتینە بعدەکی گەلێکی کور و دووردا ئینشەڵڵا حلقاتێ بێن دێ قارین بتر سەر فزبرنا سر موضوعي پێ بگرێ أنه عرض انك إنسان إزدي جزء كشمان ونماناوي وهوياوي بێ عەردیم نامینن وەکو ئێزدی نامینن. ف بەری گەلک ساڵیش ما گوتیە تشتی هەری باش مادەم هەردوو ئیدارێت عێراقە ئیرۆدا نەیت مهتەمن ضمانات دستوری دانن بۆ مکەوناتێت کچکۆکچی ئێزدی بن شەبەک بن فەڵا بن تورکمان بن کاک چینە. ئیدەن چوو حەلی دینەمان ئیدارەکە ذاتی هەبتن بحيث قارن توارێ وڵاتیدا کە ئەو وڵاتە چییە؟ ئاگاداری و زانین و لێکۆلینی تەکە کۆتە ئاگادارێکی سەر تاوست گەلک دای مەژی نێرینێ خۆ گوتنە لێ تایبەتی تو بخوازی چەند گوتنە سەر vê کلیپا te vêga me nîvê wê nake daşanî kirin berdewama ji me ser ekranê û dikarin berdewama wê jî temaşevan û gudarê me dikarin wê nake di berdewamê de linkê me dayî berê bixwînin. Bêje tu ke gotinê te zêde kirinê hebin kerem keke xwe چەند گوتنێ خۆ سەر بە زێدە بکی کەرەم کە. بەلێ بەلێ کاکە کەمال سپاس. ڕاستی وەکو ئەو یعنی کورتی ئینشاءالله ئاشکرا دبە کە تاوسی مەلەکی ڕەنگێ وێ و فکرێ وێ و فەلسەفاوی چییە؟ لێ 10-15 دقیقاژی ئەو نابە هیویامە ئەوە گەلک جاری دیژی گەلک ڕەنگێ دیەمێ کارم لەسەر بسەکنن وەکی بێژن جدا جدا. لێ مەسئلە ئەنەوە یا خێر و شەڕێ مدوێ بێژم لهێرە بەلکی وەسا بچکێ سەر ڕابۆری مەسئلە ئێزدی و تاوسی مەلەکی چاوە الخێر و شەڕێت نێرە گەلکە جێوازە کورتی دبێژن خێر و شەرش دەرگەهێ خودەیە. Bi me'neke felsefî enehu tiştê felsefê dî û olê dî û ewê dî nasîna ke wekû meselen Xwedê remzê sîmbola xêrê bi tenê ye, eme şer aîdê meselen xudanekî dî ye. Êzdiyatî wisa lê narênit, êzdiyatî bi rengekî tebîî lê dirênit, meselen tiştekî nisbî ye, tiştê ê 100% nîne xêr e û tiştek nîne 100% şer e, belê gelek tişta hene em dibêje mirina êkî nanê êdî. Ew mirina bo êkî şer e, bes bo êkî dî xêr e. Mirina êkî nanê êdî. Vêca meselen şev û roj. Şev û roj êzdiyatî lê dinêre yek tişt e, ne du tişt in. Tarî û ronayî yek tişt e, ne du tişt in. Sarî û germî êk tişt e, ne du tişt in. Eve ye felsefe wextê dibêjit xêr û şer ji dergehê Xwedê ye. Vêca ew çawa ye bî mane sarî û germî yek tişt e lê derece ye. Derece tu zêdekî wê bite germ, kêmkî wê bite sarî lê tişt her ew êke ye. Min diviya vê ez bêjim heke pirsyar jê hebe em karibin bitir ser fekim. Saet xweş gelek spas keko ji bo berdewamê. Belê temaşevan û guhdarên hêja ev klîpê niha me lê rihênd di 20ê meha di du 24an de li wekî temamî hatiye weşandin me got eger hûn bixwazin dikarin wê lînka me dayî guhdarî bikin. Ez dîsa jî dibêjim saet xweş birêz Wîsam ez jî li gel van gelek zanîn û şîrovên we yê li ser hebûna felsefa bîr û baweriya êzdiyatiya kevn ku riknê afirandina cewheran yanî av, bayê, avê, agir û axê her wekî mirin û jiyanê giyanberan e. Ez jî gel van nêrînê te me yanî. Lê min di nêrîna xwe ya din de jî min got kekê hêja em ê niha hêdî hêdî derbasî ser wê bibin. Lê ez dixwazim pêşin van nivîsê ku me dûr de parve kirî bila temaşevanê me jî guhdarê me jî zanibin ka me destpêkê de çi gotiye ji hevûtin re. Min hingê jî gote kekê xwe lê ne li gel wê me ku êzdiyatî û kurdiyatî ji hevûnê cuda dikîn. Gava birê Wîsam ev bersiv da min pey vê daxwaza min de, ewî jî gote min got spas ji bo te û birayê hêja ne ez ji hev cuda dikim berêz her du ne ji her du ne ji yek in her çend tiştên muşterek hebin dê wextekî de. Rêz û silav. Min jî dîsa bersiv da kekê Wîsam û va eşkere azad e li vê derkê dîsa min gotê li gorî ez ji êzdiyatiyê fehm dikim ke ku her du weke ku di êzdiyatiyê de tê gotin û te jî got xwe te got xêr û şer yek in yek vicûd in wisa di êzdiyatiyê de jî kok koka kurdiyatiyê û her du vicûdên yek in ez di wê bariyê de me heta em van ji hev û dinê cude bikin wê dilê kesên ku şirîkan ji Xwedê û Tawisê Melek re çê dikin wê xweş bibe. Piştre dîsa kekê min Wîsam dîsa got ez baş nêrîna te fam dikim keko em karin heke tu bibivê em ê rojekê bi hev re diyalogekê bikin bi taybetî wekî gotî di bernameyekê de. Belê kekê min lêkolîner û nivîskarê hêja kekê min Wîsam vêca vaye em îro ji bona zelalkirina van nêrînên me û van nirxandinên me li pêşberî raya giştî ne. Ez dîsa dibêjim ji xwe te zanî yanî min jî ev ser vê mijarê vê jî bibêjim keko min jî ev zanîn û gotina me gava min gotiye di kitêbê xwe de di nêrînê xwe de Gava ku ji bo Xwedê be, kî ji bo Xwedê be, Xwedê ji bo wî ye. Yanî min di nêrînê xwe de min jî bela kiriye. Beriya vê gav dehê salan. Vêca ez ji hêviya niha ji kekê xwe hêvî dikim tu karibî niha pêşîn wan çend tiştên muşterek ku te qal kir, te got çend tiştên muşterek yên ku êzdiyatî û kurdiyatiyê bi hev û dinê re hene ji endamên ji endamên civaka Êzdî û pêkhatî Kurdistanê re kerem bike birêz bike ka ew çi ne ew çend tiştê muşterek ji kerema xwe tu karibî wan şîrove bikî. Spas, spas kekê hêja. Rastî pirsiyareke geleke. Ya berfira ye û ya kûr e û ya ya hesas e jî. Vêca tu nizanî çawa dest pêkî nekete zû karê atîfê da û karê ew bê. Li vê derê gelek tişt hene vê te mirov ser wan yek û du fam ke. Mesele ne ye wê sehaliye kekê Kemal ez nabînim meselen pirsyareke tu bêjiye yekî ye reş e yan spî ye bêjte te an reş an spî. Ciyê ez gelek carî dibînim yanî çi dibêjine rojnamevan suhufiyê ê qenatê kurdî dê çend microfonê li ber devê însanê êzdî danên tu kurdî yan tu êzdî. Ev ne çû kar e. Yani tu rojekê microfonê li ber devê kurdekî dananî tu nabêjî tu kurdî yan tu bisilmanî. Rast e na? Belê saet xweş yani ev derîne te. Yani ev tişt ne dîtin dîtina min ew birayekî Pirsiyarek nivîs bû Zerdeştî û Êzdiyatî gelek gelek bi ecele. Kekê min Êzdiyatî û Zerdeştî prensîpê wê gelek ji hevdû cida ne bi rastî. Mesela xêr û şer Zerdeşt danaye. Her sê olîdî ji Zerdeştî girtine. Ew senewî yanî dualîzm. Ew dualîzm mamostayê dualîzmê ya xêr û şerê Zerdeşt e. Û êzdiyatî sedê heştî derece eksî zeredeştiyê ye. We tiştê dî jî hene cêwaziyet mezin in. İnşallah em ê ser van mewzûa zivirin. Em ê baş kin. Em ê zivirin ser pirs û bersiva. Em ê paşê zivirin. Min navê li wê biçim. Birê min zanî çawa ne? Ez bi xwe yanî rêz û îhtiram bo her kesekî nivîskar bê, feylesûf bê, çî be Ez li xwe dibînim ne bes nivîskarek im. Kîtabekê bixwînim nayê nabêjime miletê xwe û xelkê xwe û ew ê mutabea min dike. Ez nabêjim sefha filan filan kitab filan feylesof gotiye. Ez wisa xwe nas nakim. Ez xwe nas dikim ez difikirim. Ez mufekirekî vî miletî me û vê mewzûê me. Ez mecbûr im tiştên nû jî bînim. Miletê min ê hewce ye. Dîroka xwe ji dest daye. Dîroka ola xwe ji dest daye. Felsefa ola xwe ji dest daye. Hezar salê taliyê firman li pê firmanê bi ser hatiye. Birsî bi ser hatiye. Perîşanî bi ser hatiye. Tiştkî ji ewa xwe nizane. Tesîratê olê dî we taybetî îslamî gelek ketiye nav êzdiyatiyê ye. Fetevil hev bûyne. Etwarê siyasetê ji de kekê Kemal qewmî wekû qewmî wekû fehm siyasiya gelek bitirş ne siyasî be. Qewmî Ez lêborînê dixwazim tu wekî tu kerem dikî saet xweş. Yanî me pirsa me hebû em dixwazin wekî te kerem kirî mijara me gelek berfireh ye û gelek kûr e gelek cuda cuda mijar tê de hene. Çima ez dibêjim? Me dixwast kêm tenê ji me re bêje te gotibû çend tiştê muşterek hene. Tu karibî wanê ka em îro dest pê kirin. Erê bêguman. Taban taban belê ciwan e ciwan e. Tiştê muşterek hene ne kesek karibe û ez wekû şexs min nevê jî ne ez nikarim min nevêt jî lê ne dirust e. Ez nikarim înkar kem me tiştê mişterek hene, me tarîxa mişterek heye, dîrokeke mişterek me heye. Me cografyeke mişterek heye, welat Kurdistan e, îro navê Kurdistan tê nasîn. Me dijminê mişterek hebûyne û me heyne jî. Anku mesîrê me, çarenûsê me ê mişterek e, pêk ve girêdayî ye. We gelek tiştê wisa me zimanek wê heye. Me zimanek wê heye heke em bêjînê kirmancî, eke tu bêjiyê kurdî, eke tu bêjiyê ez bêjim êzîdkî, em çi bêjin me zimanek pêk ve heye. Me gelek tişt pêk ve hene. Gelek eşîrêt îro îro misilmanetiyê yanî ola wan misilmanetî girtiye ha ew eşîrne duh yanî dîrokê de neçûye 100 sal, 200 sal, 300 sal êzdî bûn. Eşîr hene nav Kurda da heye fer'ê wê û nav Êzdiya da heye. Eşîrek wekû eşîre pêde. Pêdeyî heye fer'ekî wê Êzdî ne a îro jî û fer'ek heye Musulman e. Belê, saet xweş. Vêca ev tiştê mişterek. Gereke yanî nê înkarkirin ne di berjewendiya Êzdî de ye, ne di berjewendiya Kurdî de ye, ne di Êzdiyatiyê û ne Kurdayetiyê de heye. Lê vê te em hevdû fam kin. Em hevdû fam kin. Yanî wextê ez kekê Kemal min gote te du sê cara jî wextê ez ser Êzdiyatiyê disekinim wekû hewî, wekû milet, wekû ol jî ne ez bo min neye muhîm e dijiyatî. Yanî bo min ne muhîm e ez ne Kurd im. Bo min ne muhîm e ez ne Ereb im. Bo min ne muhîm e ez ne Faris im. Bi wê radê ke ez Êzdî me. Êzdiyatiya min bo min muhîmtir e ji dijiyatiya xêr kesî. Ev geleke muhîm e. Binê ji xwe batine sewê me ev pirsê ke ku ji xwe me li hev kiribû û dîsa weke te gotî me dixwest tu werê hêdî hêdî werî ser wê pirsa me bi temaşevan û guhdarê me bidî naskirin ka tu çawa dikarî tesbît bikî ku koka Êzdî û Kurdan ji hevê jinê cude ye. Min digot te koka wan yek e û te got her do ne yek in kerem ke wê jî bi rastî neşkerem. Hewiya çawa têne çêkirin? Bi mefhûmê min ê nû dinya guhertin keftiye gelek. Ez dibînim tu famkî hewiye çi ye? Nazname ye. Belê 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 çawa li Kurdiya me A ê a a hewiyet mecmua beşerî eger em dîrokê birênin tarîxê gelek carî li gelek erda li gelek zemana ew ê wê hene çawa tu dê Nasî hewiyekê bo mecmueke beşerî danay. Merheleke tarîxî hebûwa xelk hatine nasina ser esasê cografiyetê. Meselen em dê bêjin êzdî nemûne. Dasinî, dasinî cografiya ye. An meselen car hebûwa milet hatine nasine bi navê eşîrtiyê. Meselen êzdî her dîsa careke dî. Zemanekî hatine nasina xaltî, dinay, şerqî, her wisa û her wisa. Fe mebesta min ji vê çi ye? Fetrek hat qewmî wekû mefhûmekî siyasî hat il Fransa dest pê kir. Revolûsyona sewra Fransî mefhûmê qewmiyê siyasî derket û dû du nemûzec hatin yê Elmanî û yê Frensî. Yê Frensî ser welatî hate danan. Tu hewiya te dibite Frensî wextê tu ser bi Frensa bî. Beynema ê Elmanî got, got tu Elmanî, eger tu li Elmanya bî û eger tu ne li Elmanya jî bî, xûna te anku irqî, em bêjin etnî. Tu Elmanî. Vêca birê min piştî ngil menteqa me em bêjin çi dibêjine Rojhilata Navî çi dibêjine Kirmancî. Wê derê Ebdinasir û Misrê û Sûriya û Iraqê dest pê kir ser vî mebdeî qewmî pêş ket. Îro ke kekê Kemal tu li Iraqê binêre wekû nemûne ka hewiyet xelkê Iraqî çawa tê de danana ji 2003 tu dikarî bêjî 1991 ve ke tecribe herêmê û ji Bexdayê heta radekê îdara xwe kiriye. Lê xaseten ji 2003 heta îro. Em werin Iraqê. Îro çawa miletê Iraqê wekû pêkhatin tên nasîn. Îro tên nasîn Şîe ye, Sinne ye û Kurd e. Yanî ev her sê mezin in, ne wilo? Belê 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 wisa ye. Li pê wê jî taban ew yê biçûk jî hene meselen Krîstiyan bûn Felatî hatine nasîn. Îro ke xwe dene nasîn hinek jê Kildanî û hinek xwe dene nasîn Aşûrî. Mam rehmetiyê Mam Celal gotê babo dê bêjîne wek Kildo Aşûrî. Yanî Kildo Aşûrî kirine êk. Qe tu baş guhê xwe bide vir ev pir muhîm e kekê Kemal. Birênê heya duhînê heya berî Emrîkî werin Iraqê dihatin nasîn Fala anku Krîstiyan anku Mesîhî. Lê îro tê nasîn Aşûrî ye. Kildana an Kildo Aşûrî ye. Temam. Şîe. Şîê Iraqê sedê el Iraqê 63% tiştekî wilo xelkê Şîe ye. Xwe dinase Şîe. Baş e Şîe tu ji min zanî. Şîe ne qewm e, yanî ne itn e, ne xûn e, ne ziman e. Şîe çi tişt e? Şîe mezhebeke ji bisilmantiyê de. Spas Xwedê gelek spas. Sinne çîşt e? Sinne jî mezhebeke. Lê Kurd tê nasîn ser qewmiyê wî, ser xûna wî, ser erqê wî. Belê saet xweş. Min ew gote Vêca min divê bêjme te, min divê bêjme birayê xwe, tişt tên guhertin. Îro erê çî mileta pêk tîn te, Êzdî jî ser vî mefhûmî û ser tiştê serê Êzdî hatî û tarîxa wî kevn û dûr, îro ke Êzdî jî ketiye di wî warî de ye, mana wî û nemana wî bi girêdaye bi êzdiyatiya xwe ve bête nasîn. Ne bi tiştekî dî. Ne ji bo dijî kurdatiyê û Kurdistanê di warê siyasetê de. Na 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 na. Ev di warê akademî de ye. Ê zanîna akademî de ez diaxivim. Kerem ke. Destûra te ve spas kim kekêm. Wekî te kerem kirî ez ser hewiyê bibêjim. Yanî nêrîna xwe jî ser hewiyê bibêjim. Wekî te jî kerem kirî hewî ne tiştekî mayînde ye yanî. Hewî ve em do li welatekî din bûn, hewiyeke welatekî din di berîka me de bû. Em îro li welatekî ne, îro li Almanya me û hewiya Alman berîka me de ye. Lê tiştekî yanî hewî ne tiştekî taybetmendiye ku taybetmendiya gelekî, civakekî, olekî bi xwe ve girê dide. Hewî wekî te çawa gotî li gorî der û dora xwe, li gorî ciyê xwe, li gorî civata ku an jî dewleta ku tê guhastin. Lê tiştê ku nayêne guhastin, em basa koka êzdî û kurdan dikin birê Bêhîsam, em dibêjin niha em bixwazin te bas kir piçek, em bixwazin nexwazin xwîna me kurda û êzdiya yek e yanî wekî çawa te ke berî niha mişterek jî gotin, mişterekê me hene û em bixwazin nexwazin çiqas pasaportê dewletê xerîba di berîka me de hebin, hewiyê dewletê xerîba di berîka me de hebin, tiştê waneka tev têne guhastin lê nijada me nayê guhastin. Di sema xwe de, di rabûn û rojtê xwe de, di karakterê xwe de, di însanetiya xwe de yanî em ne xwe ji kesî çêtir dikin kekê Wîsam lê ev jî taybetmendiyê nijada me ye re bibêjin em gelê civak, em gelê Mezopotamyayê herî kevn in. Em min çima got yanî êzdiyatî havînê mirovatiyê ye û xizna nasnama gelê Kurd e. Min di gelek gotarê xwe de ev aniye ser ziman û ji ber wê nake ez vêga dîsa li ser gotina kekê xwe dibêjim, ez bi xwe ti cudetiyê naxime nava êzdîtî û kurdîtiyê ji xeynî çande û tore û wekî gotî zilma ku ketî ser me û me ji hev cude kirî ew tiştekî din e lê di koka xwe de dîsa dubare dikim ez bêjim yek e bo navê nake ez ne duê dêrînê de me ku em karibin nijada êzdiyatiyê ji nizada kurdî ez ê di piştî ku em selav û kelavê temaşevana û peyamê wan jî bixwînin birê Wîsam em ê dîsa berdewam bikin. Eger gotineke te hema be em ê niha derbasî ser van hevalên me temaşevan û guhdarên me. Berî derbas bî tiştkî giring e li hêra. Diyar e diyar e te ji min baş fam nekir meqseda min ji hewiyê çi ye. Te hewî fam kiriye wekû cinsî, cinsiya Elmanî, cinsiya Iraqî, cinsiya Tirkî hilgirî. Na na ez hewî nik min ne ev e kekê Kemal. Hewî nik min ew e ew tiştene ê min dene nasîn nav cîhanê û nav mileta û dor û pişta ez kî me. Hewî ew e mefhûmê akademî ew e ne cinsiya tu hilgirî. Me li vê warî min divê tiştekî dî jî bêjim û em ê çine ser ew ê mêvana. Meselen gelek carî beramberî min dibêjin pa heke tu heker hûn ne Kurd in çima hûn bi Kurdî taxivin? Min divê ez vê jî bêjim. Ziman bi tinê kesê nakete tiştek. Zimanê Kurdî bi tinê kesî nakete Kurd. Zimanê Erebî bi tinê kesî nake Ereb. Ziman bi tinê nema wekî berê. Tiştê dî hene. A îro ke Êzdî û Kurd li Elmanya cîlekî dua namîne ziman. Ne Êzîdkî bêjiyê û ne Kirmancî bêjiyê û ne Kurdî. Wê bi Elmanî axive. Hel bo Elman ev e êk. Du kekê min dîtina min dîtina min miletiş mileta çêdibin wekû çikê darê. Dar yek e. Heke tu li beşeriyê hemê birênî îro ke miletê Kurd û miletê Faris her dîsa her du ciya bivê nevê du çikêt êk çikê berî wî ne. Miletêt Arî û Hindo Arî yek in lê îro Kurd xwe dinase ne Faris û Faris xwe nenase Kurd. Iskendenafî, Swîdî, Nerwîcî, Danimarkî evane duhînê bû şe'bê Vîkeng bû. Iskendenavî bû. Îro ke Swîdî xwe dinase Swîdî. Îro ke Danmarkî xwe dinase Danmarkî. Û çu problem nîne. Emrîka Latînî çend dewletê wan hemû zimanê Spanî xeber dide kekê Kemal. Lê xwe nenasin Span. Spas Fransa, Fransî gelek dewlet hene li Efrîqya bi Fransî xeber dide. Lê xwe nenasitin Fransî. Kerem ka. Min diya Ew şixulê dewletê ji derve wekî gotî ew guhastinê guhastinên dewletê derve an nijatê derve ew Ê erê çima qebûl dibe çima şîî tê qebûlkirin li Iraqê îro ke şîe ye ne ereb e ma şîe ereb e lê tê qebûlkirin lê qeweta şîe heye lê êzdî nayê qebûlkirin lê ana qeweta wî nîne. Êzdî weke êzdî saet xweş na bira yanî em temaşevana re û gudara re jî bine famkirin yanî êzdî weke êzdî tê qebûlkirin weke ol weke weke çandê weke kulturê wekî Na na ne kifayet em ê winda bin kekê Kemal pirsyara te geleke giring e pirsyara te geleke giring e çima çima êkî wekî min dibêje ne kifayet e Çima ne kîfayet e? Em êzdî zêde zêde kêmîn beramberî dibêjin Kurdê yanî misilman. Ew jî tê de kêmîn. Ez bi te re ew tirse jî tê de heye. Ew tirse jî tê de heye. We gelek tiştê dîn ez bawerim pirsyara wê bête pêş. Belê mamoste te jî kerem kir yanî te di axaftinê xwe de got û min jî di lêkolînê xwe de berî vêka dehê salan gotiye min gotiye em em miletê Kurdistanî yanî em ê di Kurdistanê de dijîn yanî em wekî te kerem kiriye em muşterekê hev û dinê ne wê axê ne ew ax ya me Belê belê ew ax lazim em wê bigirin em lazim wê bigirin. Ne ya misilman e ne ya ke ew axa Aferin em vêre berçavkê siyasî re lê binêrin kekê Kemal ez wekû Wîsam Cewher nabînim berjewendiya însanê êzdî digel kesekî dî bitir heye ji Kurdistanê we Kurdî nabînim. Bes em ê behsa akademî û tiştê dî dikin vir. Êzdî wekû milet. Jî te got mamoste yanî te got û ez jî dixwazim çend gotinê xwe ku min ji temaşevana re anîne ser ziman bi xêra te bi amadebûna te min jî gotiye em Kurd tên ku di Kurdistanê de bi kurmancin yanî ew kesê ku wekî weke ev tiştê ku te mişterek gotî em tev sêvê darekê ne yanî di nava sêvê darekê de çi kê darekê ne? Yan sêvê darekê ne navê nav sêva de te got çi kir ez jî min jî gotiye sêv in. Û rehê wê darê rehê wê darê kekê Kemal rehê wê darê însanetiya ya here binî binê darê însanetî me hemû digehîne êk. Heger çû destê me nema lazim e însanetiyê bigehîne êk. Bijî saet xweş. Em destûra te be em niha tema herin belê kerem ka. Me ka peyamê wan çi ne ka nêrînê wan çi ne silavê wan çi ne hêvî dikir em em wan jî bîne ser ekranê. Belê Jîro dibêje silav Yezid Xan û silav Kurdistan. Ser çava bira. Kekê me Mîrza Akar dibê qewet be ji we re serkeftin be. Spas dikim kekê min ji bo me teva. Kekê me Îlhamî kurê Asîn silav û rêz mamoste pirsa min ji mamoste Wîsam ev e girêdana Zerdeştî û Êzdiyatiyê çi ye? Ez barim ji xwe te bersiva vî kekê me. Belê belê min xwend. Kekê me Abdullah Pola dibê êvar baş silav û serkeftin ser çava ji me teva re. Muzafer Qizil serkeftin ji we re her ji te re jî ji we re jî saet xweş. Rîfat Sefalî dem baş serkeftin ji we re dixwazim. Spas kek we ji bo peyamê we. Û kekê me Mihemed Mehmet Dot yema êvar baş silav û rêz ji me jî wisa gelek spas bira. Wekî dinê kekê me Îlhamî dibê berî Mihemed Ola Kurda bi taybetî çi bû kek Wîsam tê karibî bersiva kekê me bidî? Eger em eger em yanî akademî lê binêrînin bê atîfe û dil û ew bi aqil biçinê ola Kurda ne yek bûwa. Ola Kurda meselen cuhatî nav de hebûwa. Krîstiyanetî nav de hebûwa. Zerdeştî bûwa tabian. We êzdiyatî bûwa. Belê. Yani wekî te kerem kir. Yani tiş yani miletê Kurd ney bê ol bû. Yani berî misilmantî were. Saet xweş. Wekî dinê ew kê me mabin dîsa Rezan Azad êvar baş birêz mamoste Kemal û Wîsam Beg û temaşevanê hêja weşan xweş û serketin silav û li Kurda û Kurdistanê. Silavê me jî keko ser çava ser sera ji bo we jî. Kekê me Îlhamî netew li ser van beşa avaye. Me got kekê Îlhamî te jî kerem kir te dîsa got dîrok, ziman qe bila bimîne bila bimîne xwişka min bila bimîne bo em karibin nêrînê hevala bîne ziman. Kekê me Îlhamî dibêje Dîrok, ziman, çande, bazar, skule, şemal, rabûn û rûniştin yanî netew bi van tişta ve girêdaye. Belê saet xweş kekê Îlhamî. Barim mamoste jî anî ser ziman û tiştan. Hinek ji wan nêka belkî netew. Behre Bahrê Hozan silav û dem baş ser çava bira silav û rêz. Belê. Ez bêjim yekê erebî hebû nizanim rejiya me dikaribe belkî ji bo kekê me Wîsam dikaribe wênakê bersiv bide. Kî bû navê ji min bêje ez ê ez ê xwe ez dibînim. Nava hate ser ekranê keko ew çi dibêje em nizanin. Aha dibêje yanî Ustad Wîsam stêreke ew ê yanî ya fikrî ye. Spas. Saeta wî xweş. Her wisa dîsa bar nîn tiştekî din nivîsandiye kek Wîsam. Kurdî Êzîdî huwa bil asl Kurdî bisilman. Aha Kurdê Êzdî bi asl Kurdê bisilman ema bil asl yani bi esl em hemû Êzdî ne. Çi Kurd Êzdî be çi çi ew wisa dibêje. Dibêje em hemû Kurd in bi asl yani Êzdî ne bi asl. Gelek spas ew ji nêrîna camê re spas dikim ji bo peyamê wî ji bo peyamê het temaşevan û gudarê me silavê we saeta we xweş em ê dilxweş bin heta dawiyê û bi me re bin û em dikaribin bi xêra we bi keda we bi zehmetê we ben bernama bi mamostê we ke mamoste Wîsam re jî berdewam bikin ne îro tenê em ê ji fikir û remanê wî nakê û hêvî dikin tecrûbê wî nake hîn zêde jî karibin fêde bibînin. Her wekî me destpêkê de jî gotî fikir cûde rengîna Kurdistanê ye. Çiqas rengê me hebin hewqas Kurdistane dewlemend e. Baş e birayê Wîsam me dît yanî temaşevan û gudarê me jî hinek tişt anîne ser ziman û te misade bikî di qewlekî me êzdiyan de jî Sebeqeyekê qewlê me êzdiya qewlê şûrê rastiyê de tê gotin. Divê rima rima rastiyê bigire pêş xwe ve bavêje. Pişt xwe ve nenêr. Heke tu xwarî rast were şêr. Vêca ez dixwazim niha li gorî ku di vê sebeqeya di vê qewlê me de hatiye gotin ke ku ez jî rastiya ku ez li ser yekbûna êzdiyatî û kurdîtiyê dizanim bi te û temaşevanê me û rêzdar re parve bikim. Ez dibêjim kekê Wîsam yanî gelek ji temaşevan û guhdarên rêzdar jî dikarin şadetiyê bikin ku min hîna di sala min di 31 meha deha 1993 de gava me komela çande û dînê Êzdiya li Oldenburgê dameziran gotiye, Êzdiyatî wekî çawa te niha kerem kirî, êzdiyatî bingeha piraniya kom, civak û netewên ku li ser axa Mezopotamyayê bi dest jiyanê kiriye. Yanî piraniya wan. Teva bi êzdiyatiyê dest pê kiriye û nêrîna xwe de wisa gotiye, Êzdiyatî haveynê mirovatiyê nasname, haveynê mirovatiya Mezopotamya ye. Ez ê êdî ez ê derbasî ser mijara me ya ku di duan bibim ku me gotibû mêvanê qedirbilind û temaşevan û gudarê nêjam. Birê Wîsam ez gorî dîtina min ez ê çend hevoka bixwînim keko bi destûra te ve. Ez ê çend cumle bibêjim. Li gorî dîtina min êzdî nikarin êzdiyatiya ola Kurda ya herî qedîm e, di nav xaka Kurdistanê de weke neteweke bi serê xwe ya cude bikin û wê bi dewletê cîhanê bidine naskirin, qebûlkirin. Li gorî zanîna min taybetmendiyê ku em êzdî nikarin ola êzdiyatiyê weke netewekê bi gelê Kurd û dewletên cîhanê bidine qebûlkirin jî ev in. Yek ji ber di nava axa Kurdistanê te te bi xwe jî kerem kir te got ji ber di nava axa Kurdistanê û dewletên cîhanê de herêmeke ku tenê em êzdî lê dicin sînorê wê diyar tune yanî ev di nêrîna min e. Di do nifûs û serweriyeke me ya ku êzdiyan ji bo bûyerên girîng bi hawayekî wekhevî birêve bibe, biparêze û êzdiyan li ser bingehên olî an jî netewîtiyê seferber bike tune ye. Îro ji xwe tifaqa me li ber çavaya kekê wî semenge tifaqa me hebûna em ê jî ser welatê xwe bûna. Sisê divê em êzdî baş fam bikin. Dewlet û pisporê netewiyên li cîhanê ji xeynî hebûna baweriya êzdiyatiyê pê ve Ji xeynî olê yanî baweriya êzdiyatiyê ya Tawusî Melek pê ve dîrok, çande, ziman û erdnîgariya êzdiyan qet ji ya netewa kurdî cude û serbixwe nabînin û napejirînin. Em çiqas bibêjin nebêjin em hinekî ji dîrokê em jî agedar in em wê dizanin wê dibêjin. Û lewma hêvî dikim birê Wîsam hêvî ji hemî zane, oldar, rêxistin, sazî û dezgehên êzdiya yên ku li her welatekî dijîn dikim, ew pêşîn bi hev û din re yanî vêga heqe yekîtiyeke me bi hev û din re tu welatî tune, dû re jî dû re jî bi mîr û meclisê rihanî êzdiyan ji bîra nekin, divê em wan re jî bibin yek. Pişt re jî tev bi serbilindî bibêjin, dîtina min e dîsa. Û ez ne berpirsyarê olekê, ez ne older im, ne berpirsyarê ti rêxistin û tezgehekê me. Bi dîtina min welatê cidê Êzîdxanê Kurdistan e, baweriya me êzdîtî, ziman û netewa me kurdî ye. Eva dîtina min e wekî min şexsî. Min ev nêrîna xwe 2006an de birê Wîsam di pirtûka xwe ye Êzdiyatî havînê Êzdiyatî Êzdiyatî kevneşopê Êzdî kevneşopê danesîna Êzdiyatî van li vê dekê 2006 de min ev nêrîna wekî gotarekê min tê de rast kiriye dîsa min dubare bikim Êzdiyatî havênê mirovatiya Mezopotamya û bi taybetî jî xizmeta nasnama gelê Kurd e. Şikir ji Xwedê re vêga hê jî ser wê baweriya xwe ku berî vêga min bi dehên salan gotiye ez wisa di ser wê baweriyê de me. Ez ê êdî hêja kekê Wîsam ez ê dilxweş bim ku tu jî dîtinê xwe li ser van çend hevokê ku min gotî ku hebin, van taybetmendiyên ku min gotibin dîtinê te hebin ke ku bibûre min piçekî dirêj kiribe jî bibûre kerem ke tu jî tu jî kerem ke Adiye. Spasiya spasiya te dikim. Wekî min gotî problemeke psikolojî nik nik mirovê Kurd heye ê siyasetmendar. Fam dike wextê em dibêjin êzdî êzdî ye kurd kurd e fam dike weke enehu em ne gel berjewendiya Kurdistan wekû welatî neye wilo ye. Însanê kurd wekî te kerem kirî çima çima heger êzdiyê me em perîşan în me mufekirt êzdiyadiyê da nînin ciyê daxê ye kekê Kemal mufekirê êzdî nîne ciyê daxê ye zerera hera mezin il dîroka êzdiya û qeziya êzdiya hate dan ji destê hindek kesên êzdî li ser hisaba. Posporêt êzdiya têne hesêbkirin و xaseten cîlê êkê zerereke mezin lê da. Ewan ev tişt ne peyda kirin. Zerera li êzdiya û êzdiyatiyê bûyî ji destê van kesên êzdî bitir e ji xêrî êzdî. Bi dereca duhê ewan di warê kurdayetiyê de ev îşkale peyda kirin. Wextê hatin û gotin em Kurdêt êzdî ne. Heta newt û tiştekê ev axaftine tune bû di nav Kurda de û di nav êzdiya de. Kurdê êzdî nebû. Kurdê êzdî tune bû. Vana çima îna? Ji bo berjewendiyê di berîka xwe û menfeeta xwe ya şexsî înan ev tişte peyda kir. Baş e kekê min. Ez dibêjime wana kesa û her kesekî wî li fikrî dimeşit. Çima ez nikarim binvîsim yan bêjim êzdî a turasê Kurdistanê de ez no behsa Iraqê dikem taybetî. Çima nikarim bêjim êzdî carna elle bêjim Kurdê êzdî çima? Baş e ser çava. Eger Kurd î êzdî ye wî bisilman e çima kesek rojekê peyva Kurdê bisilman nanivîsit we nabêjit. Heke te got ez Kurd im û heke te got ez Kurdê êzdî me te du tişt peyda kirin. Erê pirsyara min bo wan ye heke rast e. Çima tu dibêjî Kurd û çima tu dibêjî Kurdê êzdî? Bêje Kurd û bes. Bera her kesek fehm ka ev êzdî ev bisilman ev çi heke rast e. Bes ne rast e. Ne rast e. Ev tiştekî yani gelek zerareke mezin li însanê êzdî daye wisa. Dê ê dê bê bêjin Kurdê bisilman û Kurdê êzdî dê tiştekî diye. Lê ev e yek. Ev e yek. Ez keyfa min pê nayê yek ji min re bêje Kurdê resen. Kurdê resen çi ye? Eyb e. Eyb e. Yani Kurdê ne resen heye. Heke te got Kurdê resen êzdî ne, manate Kurdê dî rêz û ihtiram bo kiçik û mezinê Kurd. Jin û zelamê wan. Rêz û ihtiram bo re. Lê te kirine Kurdê ne resen. Ev eyb e. Ev ev kilameke siyasî ye ya reklame yanî propaganda ye. Ev çênabitin. Me got îro ka vê te qebûl ken. Du tişta tevil hev nekin siyasetê û tiştê din. Îro ka kekê Kemal heger em miletekin, heger em yek tişt in, koka me yek e û hemû tiştê me yek e, were kerem ka em waqi'î birênin tiştek ne yek e. Meselen Kurdistan ji notû êkê were heta îro yanî karî bêjî dewleteke bi serê xwe ye. Rast e ne bi serê xwe ye. Lê gelek tiştî yek heya îro heya îro desthilata Kurdî yek rojê kekê Kemal yek melayek hatiye ser qenatê roje nîvro çû namîne bêbextî û xeberê xirab û û ew ê bi ser êzdiya û ebadeta eblîsî dikin û nizanim çi bûn wê rojê Şingarê sê çar mala axir tişt. Wexte mala êzdiya xirakirîn hêj mala wan e mîrat e hêj keç û jinê wan destê xelkê de ne ha ewan mala derew kirin vîdeoyê ê bi derew kirin û fitne rakirin. Yek mala hesabayî nayê kirin. Sal tên û sal diçin. Heger em êkîn, heger em êkîn, çawa ev tişte dê çêbit? Belê êkî êzdî sibey haşa ev ne terbiya însanê êzdî ye. Em vê nakin. Em rêzê li hemû ola digirin. Wê me dikujin jî em rêzê li olê dikeyn. Em bêjîn ne olê em kuştine, mirov e em kuştine. Lê yekî êzdî yek axaftinê bike, misilmanetiya yê Kurd berî Ereb dê rabit mala êzdî xira ket. Ev ev nemûnek. Heya îro heya îro tiştek nîne însanê êzdî belingazî nikare mastê xwe bacêrekî wekî Duhokê bifiroşe. Î heram e. Herre Kurdistanê bise bise bise. Herre Kurdistanê îdara Kurdistanê ya herêma Iraqê ji serî heta binî ka wê çend mensibê însanê êzdî têda bit. Tişt çî kirine? Her ro îroka me kekê Kemal bêjnê misteşar, misteşar yanî konsul çî dibêjnê? Me heya misteşarê êzdiyatiyê cenabê serokî Nêçîrvan. Me misteşar heye cenabê serokê wezaretê kak çiye navê wî. Wextekî kak Mesûd jî hebû misteşarê êzdiyatiyê. Baş e ev misteşarne hemû niqarne serkirdayetê êzdiyatiyê fam ken serkirdayetê kurdayetiyê fam ken derdê êzdiya çi ye. Manata ne wezîrek heye ne tiştekî dî heye. İnsanê êzdî mehrûm e mamostayê hesil naket eger nekevte partekê de. Em çawa yekin ez nizanim. Em çawa yekin. İnsanê êzdî vê dibêje kerem ke. Gotina te şekir birim. Yani mijara yani mijara me me gotu me got em siyasetê belkî ez wekî te ne şareze bim an ez nikarim naxwazim siyasetê vê dekê zêde ew bikim. Mijara me wekî gotî ser pêkvejiyanê an jî wekî gotî muşterek û ne muşterek cûdetî. Ez jî bi gotina te re me ke ku min 10 cara gotiye ez her derî jî dibêjim her çiqa min gotibe êzdiyatî û kurdiyatî mîna goşt û hestî ne yanî. Yanî goştê hestiyê bedenekê ne. Lê ez bi xwe jî aciz dibim wextê yek ji me re bêje tu kurdekî êzdî yanî. Ez dibêjim ke ku ez êzdî me yanî heger tu wekî te kerem kirî te heger dibêjî dîroka xwe birênî tu dibêjî êzdî koka me ne û ez dibêjim ez êzdî me wê wextê ez êzdiyê bêşiya xwe bibînî ku ez hem netewê xwe de diparêzim, hem olê diparêzim, hem çandê diparêzim, hem dîrokê diparêzim. Yani ez êzdiyatî weke bingeha kurdîtiyê. Îca siyasetê ji xwe re çi çê dike kekê Wîsam ez wê nikarim te re ew bikim. Lê ez wisa dibînim ku ew gotinên wisa miletê me berdan bere hev didin gelek şaşitî xistine nava endamên civakên pêkhatiyên Kurdistanê. Em ew kêmasî rabin bi xêra camêrê weke we tecrûbê we û van tecrûbê xwe gelek siyasetmedar re bibêjin ew ê bi şeklekê din bersivê bidin te. Ez wekî min gotî te ez berhevkar û xemxarekî êzdiyatiyê me û di civakê de ez ser karim ser civakê kêm netewe civatê gotî ma koka civatê ola xwe bi me nas kirin. Ji wê yekê lêborînê dixwazim ji xwe yan ez nikarim li ser siyaseta Kurdistanê û Kurdistan ji xwe te jî got yanî ne bi ser bi xwe ye yanî. Ev nimûnê me gelek hene bira yanî wextê ku ne ser bi xwe be ku hêja bi xwe dewletek ne amade ye wekî çê nekin em Kekê ez kekê min. Na na ez ji te naxwazim pirsiya cewaba hemû tiştî. Ez jî ji te naxwazim. Ez fam dikim. Baş e bira. Yani ez wê yekê lêborînê dixwazim ku temaşevan û gudarê me jî min wisa wekî siyasetmedar nas nakin û ez jî naxwazim têkevime mijara siyasetê. Saet xweş bira. Baş e gelek spas ji bo nêrînê te birayê Wîsam dîsa niha me gotî yanî di van mijara de bi rastî gelek nêrînê me hene û siheta te xweş ku tu nêrînê xwe rast û durist li gorî dîtina xwe û azadiya xwe dibêjî û ya xwe jî ew e ku meriv diyaloga ku vêga me dest pê kirî wê diyalogê berfiretir bikin û em hêvî dikin camêrê mîna te jî kerem bikin werin taybetmendiyê me, cûdetiyê me, hevgirtinê me, tifaqê me ji me re di çarpel medyayê de eger di bernameyên xwe de bidine nasîn. Vê carekekê min Wîsam eger bi destûra te be em wekî gotî bername jî herikî yanî em niha zêdeyî saetekê 115 deqe diaxivin em kal nêrîn û silav û peyamê temaşevanê me vê paşî hatine jî guhdarî bikin û dawiyê de ez ê dîsa ke gotinê me kekê xwe belkî êdî em karibin êdî êdî bernama xwe bigirin. Bila ke rejiya me kerem bike ber dest ser ekranê. Rêzan Azad ez Elewî me û 2017 ez çûme Laliş bûm mêvanê Baba Şêx Xweda rama bike û cihê wî cenet be. Ez ezdayiyan gelek hez dikim, ezdayî mêrxas in Kurdistanê ne. Spas ji bo peyama te ke ku saet xweş rama Xwedê li midiyê te û guhdar û temaşevanê me teva be. Rêzan Azad min ji xanima xwe hosî kiriye. Ku eger ku ez mirim pîrekî êzdiya êzdiye meytê min rake. Spas ji bo nêrîna te û vê daxwaza te jî. Îsko êzdî miletê êzdî ne resene te te kesî ne êzdî miletê Tawusî Melek im. Te te kesê ne te kesê biwire miletê êzdî ne resene te kesê ne êzdî miletê Tawusî Melek in. Yanî ew jî barim tê famkirin êdî. Saet xweş derbas ke wekî din kerem ke. Eva dîtinê me mêvanê me yê herî dawî bin mamoste birayê lêkolîner nivîskarê hêja. Me got yanî em ê nikaribin bi çend bername jî van nêrînê xwe bi hev bidine naskirin. Em hêvî dikin û dubare hêvî dikin em ê di bernameyê din de jî gelek hevûdinê bibînin û eger tu niha gotinê xwe yên dawiyê û nêrîna xwe ya ser vê piştgiriya ku berpirsyarên çarpel medyayê jî ji bo me danasîna êzdiyatiyê ji me êzdiyan re pêşkêş dikin bibêjî û xatirê xwe jî ji temaşevan û guhdarên me bixwazî em ê êdî bêne dawiya bernama xwe kekim. Baş e. Min divê ez yanî vî tiştî bêjim fehmê min çima ez dibêjim êzdî milet in ne bes dînek in ne taybetmendiyeke kurdî ne bila tiştê mişterek me gotin bes menawê nîne heta hetayê dê wilo bit. Heger wisa bit eslê me hemû em ji behrê derkeftîn masî eslê me hemû ye. Meymûn kek hebûye eslê wekî meymûnkî bûye ne beşer bûye ne meymûnik bûye eslê me hemû bûye. Lê li vî çikî bûne meymûnik û li vî çikê dî bû beşer. Beşerî jî heya niho sê fer'ê wî hatine. Neandertal û Mesopota çiya Homo sapiaya we ew însanekî diye li rexe Sîbîrya wan ew kirine. Lê ji wan hatine hatine hatine. Vê te em dinyayê fam kin. Tiştên nû peyda dibin. Miletê nû peyda dibin. Êzdî wekû ew ez dibînim du tişt hene kekê Kemal tu karibî bêjî ev beşere ev mecmûa beşerî ev nene. Êzdiyatî erê bo êzdiyatiyê her du tişt çêdibin an ne. Ew jî amilekî î xwe zatî ye, î xwe malî ye û amilê xaricî ye. Amilê zatî ew e însan gudyara xwe dike gelo ez kî me. Dengê wî tête wî. Hel xwe dinase kurd e, îzen kurd e. Xwe dinase ereb e, ereb e. Xwe dinase êzdî ye, êzdî ye. Ev yek. Ya duê dewr û piştê te te çawa nas dikin. Dewr û piştê însanê êzdî ne ji îro de, ji gelek ji wextekî dirêj de jî dewrê nas dike wekû êzdî, ne wekû ereb, ne wekû kurd. Felaya dibêje disnayê, dibêje êzdî disnayê. Kurd jî heqîqeten êzdî nas dike wekû êzdî. Fe her du amil wê heyn însanê êzdî heqekî meşrû wê hey xwe binase êzdî û ne tiştek lê her dîsa di gelek carî bêjim liennehu fehmeke geleke şaş tête kirin hêra siyasetê û ne siyaset te bi hev dikin. Însanê êzdî ez daîm bêjim îroka ez bîr û bawirê min eger însanê êzdî xebata wî heta bi qediyet gel Kurd û Kurdistanê be siyasetî bo êzdiya baştir e û em karin me carekî xas ser vê vekin. Ne ez ji xwe dibêjim. Ez nabînim bedî li çêtir e. Bija wextê hev tevil hev dikene siyaset we seyterê diket canibê dî. Kekê min. Êzdî êzdiya ji ber gelek van tişta û înşallah gelek carî dê mecal hebit em kûr û dûrtir ser baxivin. Em hazir in. Em hazir in. û heta ser mecalê ê olê ji kekê Kemal. Îro êzdî û kurd ê hewceye bi tir ser ola êzdiyatî ya durist bizane. Çengu şaşî şaşî famkirina şaşî tête kirin ser êzdiya. Xaseten ji aliyê însanê kurd ve zerereke mezin in me êzdiya det. Heta niho sedê heştî ne kêmtir ji însanê kurd kekê Kemal bawiriya wî daye lê em terbiya bisilmanetiyê ye însanê êzdî ebadeta iblîs dike. Ev derew e. Ji vê derewê ji vê şaşiyê meztir nîne. Gereka em programê wisa êzdiyatiya durist bigehîna însanê Kurd da nêzîkbûn bi zehftir be. Îro kel însanê êzdî rêna însanek haşa haşa însanekî pîs e, neces e û ev derew e, ev bêaqilî ye, ev ne heqîqet e. Baş e keko spas dikim dubare spas saet Spas bo te jî û bo mêvan vê mêvaniya û vê derfetê te bo me jî daye em gelek memnûn im rastî û gelek keyfxweş im. Û rêz û silav bo her kesekî ku diyara me kirî û hazir bû û rojekê li vê vîdeoyê jî binêre spas bo hemû kesî. Em jî Wan pêk ve dikarin tiştekî baş bikin. Bihêvîne yanî bihêvîne ev şaşîtiyê di nava Kurda de wekî gotî te kerem kirî di nava Kurdê Bisilman de her wisa jî di nava Kurdên Êzdî de yanî heger nava Êzdiya de em bêjin îro kêmasiyê ku Êzdî dikin ne kêmî ke êze yê misilmanan e yanî em wê jî bibêjin em bi xwe bi xwe hîna ser bingeha ola xwe bi hev û dinê rûneniştine rewşenbîriya me hîna û hêja zanîna me camêrê weke we neanîne cem hev û dinê. Ez jî zaf dilxweş bûm me piçek ji wê xilmetê kiribe me camêrekî weke te aniye îro nêrînê xwe ji me re gotin. Ez spasiya xwe dîsa didim hevalê me yê di çarpel medyayê de ku ev derfeta dîsa dane me ku em karibin pirsgirêkên êzdiyatiyê û kurdîtiyê bi hev û dinê ve bidine girêdan û em karibin guftûgo bikin û ez jî bi hêvî me kekê Wîsam ku camêrê wekî we jî dixwazin werin kerem çava em biratî û dostane û bi fikrekî azad nêrînê xwe ji hev û dinê re bibêjin da ku em wî encamekê em jî karibin bibine weke xelqê bibine miletek û bibine xwedî welatek. Ez dibêjim hêvî ji Xwedê û Tawisî Melek hemû xas û babçekê êzdiya dikim ev nêrînê ku me îro ji me îro jî pêşkirin pêşkêş kirin ji pêşxistin û parastina êzdiyatiyê û hemû pêkhatiyê Kurdistanê re ne tenê êzdiyatiyê bidê îsan Belê. bibine alîkar û ez dibêjim bimînin nav xêr û xweşiyê de û sipas ji bo ku we me temaşe kir û guhdar kir we peyamê xwe me re şandin û şeva mîna xweş be şeva xweş be. Spas.